Serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden ku kesayeteke nêzîkî Kurdan tê nasîn, hêdî kabûneya xwe ava dikin. Gelo li Washingtonê ji bo Kurdan çi tê axaftin û heyema Biden dê bandoreke çawa li ser giringiya Kurdistaniya li Rojhilata Navîn û herêmî bikin. Pisporên Kurdiyên ku li Washingtonê vê mijarê ji nêz ve dişopînên amaje dikin ku heyema Biden ji bo Kurdan fersandeke mezin in. û dibêjin li Washington û keş û hewayeke baş ji bo Kurdan heye. Biden wek siyasetvanekî derîn, siyasetvanekî xwe tecrübe li ser pirsa Kurdî gelek agadar e ser wexte. Pirsa Kurdî baş dizane, bi rêberên Kurdan re pir caran daye standiye serdana Herêma Kurdistanê kiriye. Rêveberiyeke herî guncav ji bo Kurdan tê ku ji Kurdan re hinek avantajên hinek derfetan delîveyan pêk bîne, imkana pêk bîne. Mirov dikare pêşbînî bike ku rewşa heyî li Washingtonê hîn baştir be ji bo Kurdan. Bibûçûna Profesör Dr. Bilal Samburcî dê rêveberiya Biden li Rojhilata Navîn taybetî bi Kurdistanê re ji nêz ve kar bikin. O dê bandora Bexdayî li ser Kurdistanê lavaz bikin. Biden Kürtleri daha etkin. Biden Rojhilata Navîn dê zêdetir bi Kurdan re eleqedar bibe û dê bi rêveberiya Kurdistanê re zêdetir xwênezkî hev bikin. Biden destûrê nada rêveberiya Bexdayê li ser rêveberiya Kurdistanê zordestî û mafxwariyê bike. Li Sûriyê jî ji bo ku Rûsya bihêz nebe, Daeş careke din çalak nebe û rejima Esed bandora xwe zêdeneke dê peywendiyên bi Kurdan re xurttir bike. Ger Kurd di nava xwe de yekrêziyekî ava bikin, dê Biden bibe fersendeke mezin bo Kurdan. Her wiha beriya ku Joe Biden bibe serokê Amerîkayî di daxuyaniyekî xwe de ragihandibû ku hewceyê piştgiriya Kurdan bêkirin û operasyonên Tirkiyeyê yên ser Rojavayê Kurdistanê jî bi tundî şermezar kirib. Li gel vê yekê dema ku Biden di heyema serokatiya Obama de di postê cîgir serokatiyê de bû, serdana Kurdistanê kiribû, bi Serok Mesûd Barzanî re û rêveberiya Kurdistanê re hevdîtin pêk anîbû û parlamentoya Kurdistanê de axaftibû. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.